Roj in artêşa dewleta Tirk a dagirker damarê jiyanê li herêmên Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike hedef. Ji karegehên gazê, stasyonên kehrebê, nexweşxane, dermanxane û dibistan li seranserî Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê di van her neh rojan de hatine hedefgirtin. Em niha li karegeha gazê a Swêdiyê ne ku di 23 yê vê mehê de ji aliyê artêşa dewleta Tirk a dagirker de hate hedefgirtin. Ev karegeh jî yek ji karegehên yekemîn e ku gazê dide seranser Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Her wiha jî kehrebê dide herêma Cizîrê, kantona Qamişlo û kantona Hesekê li seranserî her du kantonan kehrebe tê belavkirin. Di encama wê êrîşê de çiqas zirar gihiştin vê kargehê, wê ji îro pê ve ev kargeh çawa kar bike, gaz wê çawa li ser şîniyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê belavkirin, cihên ku kehrebe vê karegehê didayê wê çawa be, em ê niha bi endezyarên hundirê vê karegehê de kar dikin nas bikin. Ev memela xaza Swêdiyê em zanin minşeekî gelekî girîng e. Lîno du wezîfeyê wê sereke hene him Temîna kehrebê dike û him jî xaza mala ya LPG peyda dike. Ji beriya ev darbeyê ku hatîn dayîn nisbet û xaza mala li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî tevayî dihat temînkirin gorî întajê heyî yanî. Weke dî em destpêkê de xaza sivik em jê re dibêjin xaz nezîf 500,000 metre mukaab rojê ev xaz me da ji bo çêkirina kehrebê. Weke me got kehreba herêma Cizîrê tev ji vê vê nuqta henê ye. Netîca turbînê ku tên şixulandin, ev turbîn jî divê gaz ji wan re bê temînkirin. Weke serê 40% gaza va turbîna ji memelê dihat peydakirin. Netîca derketina vê memelê sekinandina wê netîca vê êrîşa hovane li ser de hat sekinandin. Yanî em nema dikarin wê kemiya gazê bidin enefata. Bes em hemî hewldanê xwe didin demekî nêzîk de ku em bikarin rêya tehwîlatna yanî xetin nû em çê bikin em bikarin vê gazê bidin enefata ji bo hinekî rewşa kehrebê hinekî baş bibe bê çareserkirin heta astekî yanî bes em dibêjin gaza mala netîca zerarek gelekî mezin li memelê hat di wehdê sereke wehda teçfîf û wehda tebrîdê derketin xarc li xidmê hatin hedefgirtin. Ev her du wehdê henê jî bê wê weke em bêjin tişê sereke ne memelê de bê va her du wehdatê henê bê va deratê henê em nikarin berhemê gaza mala ya LPG em derxin. Ji bo vê jî em dibêjin wê niha gaza mala wê bê sekinandin. Heta em bikarin parça peyda bikin, kadirê xiwre hinkî jê re divê pêkanîna parça gelekî em astengê distînin. Ger ji ber ino memel hinekî kevn e yanî hemû şerîkat û ew dî hatine yê yê ku ev memel hatine sekinandin. Em mînak dikarin bêjin vê demê de me me xwestin got teqrîben du sal e heta em bikarin parça şewe re peyda kin yanî parçeyê gorî wê. Ji bo vê jî dîsa em dibêjin em dubare dikin yanî zarar gelek giha. Îmkaniyat divê, kadir divê, parçe divên, îmkaniyatên xurt bibin ku em bikarin vê memelê dîsa vegerîn weke berê, întacê dîsa biguhînin asta berê. Em jî weke karmendê vê derê, weke rêveberiya vê derê em hemî hewldanê em ê di hewldana de bin. ku demekî gelekî kin de em bikarin xazê vegerîn weke berê ji bo ew miletê me nekeve di krîzekî de weke em zan berê em di ezmate de ne û di krîza de ne netîca em di waqî şer de ne netîca em muhasir in netîca hawdorê me dijmin in û îstihdaf dikin ino binya tehtî û meselê îqtîsadî û pêdeviyê jiyanî yê miletê me ino miletê me birçî bikin, penaber bikin, miletê me bixin nava xof û tirsê de. Ino kehreba ser 103 megawat dihat pêkanîn di netîca turbînata de. Niha demê hazir de peya bûye 40 megawat netîca gelek miheta miheta em jê re dibêjin Elî Axa, miheta Odê, mihetê gelek mihetê dî yê ku girêdayîn Rimêlan ve ew jî hatin hedefgirtin û em nêv de jî me got serê 140 Yanî întacê enefata ji vê derê diçe ev jî hat sekinandin. Ji bo vê jî xas hindik e. Ew îstîtaata enefata jî sekinî. Yanî geha teqrîben 40 heta 50 megawat ev jî têrê nake. Berê têrê nedikir. Niha jî di ezma kehrebê de jî em ê derbas bibin heta ev mihetat û ev kargeha xazê bikeve di kar de. Niha hinek nav destê me de heye bi rastî jî ew anbî ji alê tewar re ji dema memel bikeve siyanê de me ew rastî daniye niha hinek nêv destê me de heye em hin û hin dadigirin ji bo ew ezma kor nêv miletê me de çênebe.